Bo demê çar sala ye Kulîja Pizîşkî ya ser bi Zankoya Zaxo ve hatiye vekirin. Lê ji ber nebûna avahiyekê taybet hizir di girtina wê de hatiye kirin di salên dahatî de. Ji ber ku salane rêjeka zor ji xwînkaran lê dihêne wergirtin. Wek ku hûn zanin ev ev bû sala çarê ye ku tabiyên Kolîja Pizîşkî li Zankoya Zaxo wekî dibêjin hatine wergirtin. Mişkila serekî ew e balexana Kolîja Pizîşkî me nîne. Yanî her çend li nexweşxana Bêdarê li wêrê ew nexweşxaneya hatiye dirustkirin bi şêwekî ke guncaw bid bû nexweşxanên fêrkariyan ku misteşfê telîmî bes her çende taybet par sal jimareka zêde ku tabiya bo me hat ji pola 12 bî egerek ku ev bînayetê hene heger neyête dirustkirin îhtîmala salê dibêt em neşin ku tabî wergirîn. Zerarmendên êkê ji girtina Kulîja Pizîşkî Saxlemiya Zaxo ye. Ji ber ku ew valatiya di kertê saxlemiyê de hemî bi xwînkar û derçûyên wê dihêne pirkirin. Vekirina Kolîca Pizîşkî dî bûme wê kêmatiya ava nûke ew li ber dest heyî dî bûme pir ket. Nûke li Zaxo teqrîben nêzîkî 27 nûjdar e niştecih xolayê heyîn ku 24 saeta îşikirinê de ne, hindekê ji wan heyvê kamila heşt saet rêz nagihite. Vekirina vê cûre vekirina Kolîca Pizîşkî eleqel dê kêmatiya Nûjdarê niştecih xola çend sale dibêt înşallah van du sale dibêt divê kêmatiyê pir ket. Li ser vê yekê Wezîrê Xwendina Bilind yê Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî soz da ku bi zîtirîn dem ev arîşe bihête çareserkirin. من کێشەی کۆلێژی پزیشکی بە تایبەت دەبەمە ئەنجومەنی وەزیران و لەگەڵ برای بەڕێزم جەنابی سەرۆکی حکوومەت و جەنابی جێگری سەرۆکی حکوومەت و لەگەڵ برادەرانم لە دیوان کار دەکەین بە یەکەوە بۆی بتوانین ڕێگر بین لەوەی ئەو کۆلێژە بکەوێت چونکە کۆلێژەکە ئیستحقاقی خەڵکی زاخۆی بە شەرەفە ئیستحقاقی ئەو میللەتەیە کە لێرە میللەتی قوربا بە میللەتی قوربانیدان و گیان فیدایی ناسراون بۆیە بە هەموو توانا و جوهدمانەوە ڕێگر دەبین لەوەی کە ئەو کۆلێژە بکەوێت چونکە وەک وتم کۆلێژەکە بەری خوێنی قوربانیدان و ماڵوێرانی دەڤەرەکەیە. زانکۆیا زاخۆ لە ساڵا 2010 لە سەردەمێ کابîna şeşê ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê hatiye damezrandin û ji çar kulîj û sê vekoltiyan pêk dihêt û çwaremîn sala kulîja pizîşkî lê hatiye vekirin. Lê bi sedema nebûna avahiyekê taybet ji bo vê kulîjê dewama xwe li nava nexweşxana bêdarê dikin. Zêrevan Gulî, Badînan, Zaxo.